Berê em biçine li mêvanê zêdetir behsa tehînê û berhemê kuncê ev salekîn du tiştan em bêjin. Nebêjin ev besê reklamê bo tehîna Amêdiyê dikin ku ev Amêdî ne ne. Me hinde hevalêt Amêdiyê tên bes ez şona ê dîrim rastî em gelek şwê navçeyê dîrîn. Bes xwe gelek cihên din jî bi taybetî jî tehîna Bakirman Akrê, tehîna Zax û aşê Zax û evanin jî yanê berhemên gelekê di başê te nev ya yekê. Û tirsa we jî şindê nebin hûn bijin gele dê giran bit yala biçîna bazara de tehînê gelek bikirîn. Gele gele bila du kîlo çi zanim zêdetir bo mirovî bes in zivistanê hemiyê mirov pê derbas kin. Em gele tehînxor jî nînî. Zêdetir em behsa berhemê kunciya ev sala bikîn. Rêz Heywan Ihsan xwedê yek ji aşên tehînê li Amêdiyê de digel me de be. Kak Heywan gelek spas ku hîn digel me de ne. Hema ez bar kim tu li dikana xwe li Amêdiyê ez behsa wê tehîna li pişt te bikim ku baştirîn curê tehînê tê te bi nav kirin. Ji ber çi tehîna Amêdiyê hind nav û deng heye? Zor spas bo te bira. Tehîna Amêdiyê bi nav û deng e bi wê yekê ku em di kunciya kunciya me mehelî ye ya xwemalî ye xir û em pirêka aşê di avê têrîn yanî bi qelandina me bi darê ye û hêrana me jî bi avê ye bûye eger ku tehîna me gelek nav û deng hebît. Qelandina we bi dara ye û hêrana we bi avê ye. Ew aşê tu behs dikî. Temenê wî çend sal e, ev e çend sal e hîn ser wî aşî şûl dikin. Xwedê ev e ji kevin de were em ser ev e yê me bi xwe teqrîben ev e dûrê pênc şeş sal e ku em ser şûl dikin bes Amêdiye di kevin de ye bi navdar e bi çêkirina tehînê û berhemê tehînê û Êk ji wan xwanewarê kurdewariyê tiresen e. Hikmê yekê ku xelkekî gelek xwest ser vî curê tehînê heye û ev oşê ovê jî gelek tehînê bi rêkekê baş tête çêkirin. Xelkek heta li navxweya Herêma Kurdistanê û li derveyê Herêma Kurdistanê gelek talebî ketiye ser vî curê tehînê. Çend aşêt avê li Amêdiyê hene bo dirustkirina tehînê salane meselen çend berhemê wan ez meselen aşê we em nimûne wergirîn. Li Oşê em nisbetî me em li Amêdiyê yê ovê teqrîben pênc bû şeş oşan e. Yê me salane teqrîben heta 90 tal 900 tal yê dikuncî em têrîn yê dixwe jî yê xelkekî jî. Teqrîben bine heftê heştê heftê tanekê tehînê salane em berhem tînîn û karê me jî ji heyva deh destpêka heyva deh dest pê diket heta pazdeh şeş. Yanî hêşta dest pê nekiriye karê we. Tehîna nî mebesta min. Hema em nûkeye berheviya dikeyn ev em beser ev ke 20 21 nihe em 22 nihe em ê berheviya dikeyn renge heftiyeka dî dest bi karî bikeyn. Kuncî bo we hatîne, kuncî baş in, çav salên derbas bû yan jî berhemê ev sale neyê baş in? Kuncîya giran bîten yanî berheşke saliyê. Belê. Kuncî bo we hatîne, kuncî ev sala we çawa ye? Belê. Bihayê wê cuda ji salên derbas bûyî bi çendê ye, çend giran bûye? Xwedê kuncî nûkel Belê. Kuncî nûke xelkekê înoy nade yanî hindeko berî dîv pê zonînên me û niyosîniyo me têkeliyo me gel xelkekî em zonî kî hatîne kirin û kî nehatîne kirin. Xelkekî berî hindeko berî deh roja 15 roja yê înoy nade em van du sê rojeko dihêne paqijkirin û daqandandin û dê berhev bin bûn hêranê. Se'ra wê çend cida bûye? Menteqa me, menteqa Amêdiyê mesela Deştozê bigireş. Sahib Xwedê heta nûke diyanekî ne bes di renge tanekeyî 5000 heta 10000 dînar zêdetir bin ji bo. Kuncî zêdetir kî navçeyê pitir hene bi we tên? Renge ev sala Xwedê li menteqa me bora pitir li Deştozê, menteqa Sipneyn, menteqa Nehlê, Berwaryo, li rexê Şêxan wara tehîn kuncî gelekî hatiye kirin. Ew cihê of li hey ya mişeya. Rexê mesela menteqa Silêmaniyê li ser dukan wara kuncî geleka mişeya û ya çi qisirî tê de nîne. Kuncî ya xwe malî bîtin çi ferqî nîne bes ya têr av bît. Çunku cewê Kurdistanê hemiyê gunca bi kunciyê ya sar e. Yanî kuncî dê law bîtin bes ya têr av bît. Ez behsê wê tam mesela demî hate kirin di wî haletî kuncî ya tehil bît. Wê tam û lezeta tehîna Amêdiyê û tehînê din jî bikim li Kurdistanê. Baştirîn curê tehînê em çawa bizanîn? Yanî ev e xoştirîn û baştirîn curê tehînê ye ku saxte nebe. Yanî tehîna xomalî be û ya safî kuncî be. Tehîna xwe dê tu çawa zanî tehîna Direste saf tehîne. Heke meselen dê ji rengî zanî, ji tamê zanî, ji bêhnê zanî. Nûke meselen xêr aşê teyn renge dindek madedî kene nav da gulberroj e, fisteq bindeq ebîd fisteq ebîd in ev tiştê wisa orî dikene nav. Ya me ne, ya me kunciya safî ye. Em têrî pirêk avê xelkek jî tête aşî bi çavê xwe dibînitin çawa tu dike dewlê wesa tehîn. Sirko berî de tête xwarê. Xelkek bînîtin û kuncî jî qelandina wê jî bi rêko dorî ye. Te çawa bêtin tu şey seyterê li ser bikey çi çi rêk bîniye xwarê mesela zer bîtin an tu qelînî sûr key te çawa bêtin dîf telebîyo kiryarî ye. Dê tu zanî ev tehîne wê xweş e. Ev e. Eve tu dibêjî ji tama wê û ji bêhna wê ji rengê wê mirov dizane. Tehîne tehîne kehrebê ne. Nuke em çawa bizanîn mesela tama wê yan rengê wê yan bêhna wê ku eve 100% kuncî ne. 100% kuncî ne me ji dûrkiya diyar e. Çawa? Tu dike dûrkî dibînî dizanî. Heke zeyt û ew tê de bin û ort tê de bîtin di risiyê te binî. Zeyt tê de bîtin di hemî bîte zeyt yanî nîv nîve dê bîte zeyt. He ji dûrkî de tu zanî hê şehreza bî. Û nisbetî qelandinê jî heke tu bêyî bêye oşî qesd oşî bikey wextê diqelînin hema bêhna wê ya diyar e. Ku ev e kunciya xwe yan kunciya ecnebî ye. Helgirtina tehînê mesela ez bi we bêjim mewadên hafize yên parastina wê hîn têkel dikin yan jî midehekê diyar kiriye mesela salek derbas be tehîn êdî têk çi. Tiştekî Weya em nisbetî me mesela em oşet ovê solane her êk mesela heta 300 400 500 tane ku dibû xezin ket bû mewsimê xwe bîne nûke me haliyen nemaye hema em hindekê tînoyên ber hewa şeş heft dûrkek me mabûn heke me nema xirab nabîtin ji em hema dê ço mesela dibêjin heyva çar dê xwe hazir keyn bû demê xezno tehînê mesela dikeyne taneko do 300 taneko 400 taneko dê danî newêrê û wextê em difirûşin jî dê têk vedeyn û keyne dûlkî çim kêşer serîne yanî hingî hebît jî namînît. Hindî min bîre tehîn li Kurdistanê ha evan ew dûlkî li pişt heye yanî vî şêwazî tête firotin û li vî şêwazî di nava bazarê de heye. Baş e ji bilî tehînê çi berhemekê dî hîn ji kunciyê çêdikin yan jî tehîna tiştekê dî hîn ji nava aşî de çêdikin aşê avê di nava Amêdiyê de? Xwe nisbetê me bi xwe bes em yoma kuncî em kunciyê bi tenê tînîn û dikeyne tehîn. Mesela hindek hindekê dî dikene diayet dilbînî dibê çê çêkir ya kokil bohî vaye an ya gîzo ye tiştek bû vê tiştî nîne. Heta kîrê çûye tehîna Amêdiyê firotin bo derveyê welat Ewropa? Dezgeh drogan Xwedê a me nisbetî me me ya tehwîlê Ewropa kirî heta li Amerîka jî xelkek têt bi xutbetin. Li dewletên Erebî jî gelek tên qesta aşê me dikin û tehînê bi xutben. Tamam. Birêz Heywan Ehsan xudanê yek ji aşên tehînê li Amêdiyên geme de. Gelek spas. Îşala pêviya berhemekê baştir ev sala û salên dahatî. Serçava bira sax bî ser serê min.